إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وداعين بدعوته وسائرين على منهجه وشريعته صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله. أوصيكم إخوة الإيمان ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته ودوام مراقبته وكثرة مخافته، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، ئەم دەستپێکی دوعا بکەین یا ڕەبی ئەو ئاڵۆزی و نەخۆشیەت ناڤی ملەتیدا یا ڕەبی ئەبدی ماهیک بێن و یا ڕەبی ئەو بارگرانیا سەرمە ڤێجا عەمەلێ دەستێ مە نەبیتە سەبەب ئەم خۆشی سەر خۆ گران بکەینەڤە. یا ڕەبی تو ڤی ملەتی بۆ خاترە مروڤێ چاک و ساڵح ڕاگری و ئەمن و ئەمانە بۆ مە پارێزی یا ئەرحەم الراحمین. یا ڕەبی ئەوێ دنیای چاڤێت وە تاری کرین هەما پێ تاریاتێ ڤە بەڵاوەش ڤی ملەتی ڤە ببیت و هەر ئێکێ نیەتا وی پاراستنا ئەخلاق و دینێ ڤی ملەتی بیت یا ڕەبی تو تەوفیقاوی بدەی و یا ڕەبی تو وی عەزیز بکەی و تو وی سەر پێخی. یا ڕەبی دوعات کەین بۆ برایەت مێت بوسڵمان هەر جهەکێ لێ بن یا ڕەبی ئەوێت ئەڤرۆکە ئەت بن زوڵمێدا کو ئەڤرۆکە حملەکا مەزن ئیحتیمالە ئەم بوسڵمان ئەف ئوممەتە عامەتەن و حکامێت ڤێ ئوممەتێت خەون ئەت خەوەکا گەڵەکا کیردا خوزی ئەو خەوبا یا کو بەری چەندەکێ ئەم تێدات نڤستی بەلێ خەوەکا دیترە دنیای خوب سەرچاوێت وا دادای حتا مرن نەشتە هنداف سەرێمانە شوێ خەوێ هشیار نابن. یا ڕەبی مستحق هشیار بوونێ بن تو هشیار کەی و یە مستحق نەبیت یا ڕەبی پێ وێ ڕەزالەتێ ڤە قەستا دیواناتە بکەتن. ئامین یا ئەرحەم الراحمین. مێهڤانێت ماڵا خودێ برایەت بوسڵمان ئدڤان دەقیقادا ئەم پێک ڤە بیرە خول عنوانەکی بینەڤە ئەڤی عنوانیانێ ئەم بێن هەفسەنگی ئان تەوازن اتنافبەرا دنیا و ئاخرەتێ داد حەیاتا مروڤێ مؤمن دا. التوازن بين الدنيا والآخرة في حياة المسلم أو المؤمن. هەفسەنگی ما هەفسەنگیاش دەست دای مهێوانێت ماڵا خودێ ئەو تەوازنا خودێ بۆ مەت قورئانێ دا فرێ کری کو سەر بەشەریەتێ پێتڤیە هەفسەنگیەکێ مابەینە دنیا و ئاخرەتێ چێکەت هەفسەنگی مە یاش دەست دای جانبێ ئاخرەتێ مەیێ تەرک کری جانبێ ڕۆحی مەیێ تەرک کری مرۆڤ ئش دوو جانبا پێک تێت جانبێ جەسەدی و جانبێ ڕۆحی. جانبێ ڕۆحی یەعنی جانبێ مەعنەوی ئەو جانبە یە مرۆڤی خودێ ڤە گرێت دەتن. جانبێ مادی جانبێ جەسەدیە خانوو ڤەخانە و کەشخەیە و تراشینە و حتا دیماهیکێ قەدر و قیمەتێ ئینسانیە جانبێ ڕۆحی دا ئەوێ نێزیکی خودێت کەتن. قەدر و قیمەتێ مە یەتوی جانبی دا کو ئەم خودێ بنیاسین رب العالمین ناسەکەتە ڕەنگ و ڕیێ مە رب العالمین ناسەکەتە دەولەمەندی و پۆستێت مە خودێ سەد کەتێ کاکیب خودێ ڤێ گرێدایە. گەلەک جارە مە ئەف سوحبەتە یا کری ئیمامێ شافعی ڕەحمەتا خودێ لێ بیتن قوتبەکێ عیلمی بوو ئەز ڤێ ئوممەتێ دا. ئیمامێ شافعی وەختی چوە نڤێژا مەغرەب نڤێژا مەغرەب ڕێکێ ڤە ئیمامێ شافعی دبێژیتن من گوتێ ئەس عالمم زانامە ئەس قوتبەکێ دینیمە گوتێ فاتیحێ دا ئەس خەلەت بووم نڤێژا مەغرەب گوتێ ئێکی عامی بوو مل پشتێ فاتیحە درست کرد رکعەتا دوێ دا گوتێ ئەس خەلەت بووم ئاڵۆز بووم ئێکی بۆ من درست کرد وەختی ئەس خلاص بووی مەزانی نەتیجێ وێ چیە نەتیجێ وێ ئەوە من یا گوتی ئەزم و کەسێ دیتر نەت علمی دا شەیتانی وەسواسێک بۆ من چێکرد نەفسا من ئەس سەردا برم گوت ئەسر چوومە ماڵێ دو ڕکعەتێ تەوبە من کرن ئەت نڤێژێ دا ئەت سوجدێ دا گوتێ ئەس چوومە خەوەکا کورت غەیبوبەکا کورت گوت مدیت ئەزێت مەحکەمەکێ دا حاکمێت بێژن ئەڤی ڤێت عقوبەکەن ئەڤی سزا بدەن. Got êkî ji hakima gotê em dê efû kin miqabilî kiryarekî heke bo me bike çi ye? Gotê mirovekê li qulaça bajêrî li cihekî bê serûber jîtin. Miroveke kes pîte pê naket. Eger tu biçî destê wî maçî bikey, em dê te efû kin da tu bizanî çi carekê nefis mezinahî faydê mirovî naketin. Her çende Îmamê Şafiî mirovekê Xwedê bûye. Got wextê ez rabûm min qesta wî mirovî kir. Wekî ez çûm min dît kes îhtîmamê nade tê wextê di destê wî maçî kem. Gotê ez rahavêtim. Gotê here vê carê tu efû belê bizane te serpêçeka kirî derheqa Xwedê de. Weliyê Xwedê ne. Rebbil Alemîn ev canibe ji me divêtin. Rebbil Alemîn canibê madî ji me nevêt. Ewa qedrê însanî bilind ketin. Canibê ruhî ye mêvanên mala Xwedê. 100 dewlemendê îstîxlala xelkekê û miletekê bikin. Il dest Rebbil Alemîn feqîrekî naynin xulaça mizgeftê re. Ev heqîqet e. 100 desthilatdarê zalim Miqabilî hakimekê dadwer senga xwe li dev Xwedê nîne. Mêzanêt Xwedê ferq in ji mêzanêt me. Îslama pîroz de Seyyid Qutb dibêjîtin, dibêjîtin çi carekê min nedît ke di qanûnêt Îslamê de, di menhecê Îslamê de însan dinya dest xwe ve bînîtin axireta xwe ji destêt xwe biket. Bêtê ew dişêtin dinyayê jî dest xwe ve bînît axretê jî dest xwe ve bînît. Û min nedît ke kesê dinya ji destêt xwe kirî sera axretê. Eger ewî axret diristahî vêtin dinya jî dest kevîtin. Tenaquz tê de nîne. Ev roke gelê bisilmana mirov ed Îslamê de dirist rê ve biçît, dinyayê de dê dest xwe veynî dê ser bilind bît. Axret jî dê ser vehêtin. Îslam dînê wasatiyet e mêvanên mala Xwedê. Wextê Yehûdiyet hatî mirovêt madî bûn cihî hemû xemêt wan madiyet bûn. Vêca hema îbadet hêla û hatine bazarê bûne ticar û muhtekir û bûne re'smalî. Û ev rokel alemê yê zêde dibin ev sinfêt mirova. Ew ê dibine re'smalî û qelew dibin ser hesêba feqîr û hejara. Wextê mesîhiyet hatî gotê uquba yehûdiyetê çi bû ya cihî ya? Gotê dinya gir bû axret hêla gotê em dê eksî wana kin. Em ê axretê girîn dinyayê hêlin. Vêca ê di teemmuqeka xelet de vêca ruhbaniyet û heta dîmayekê şirk û ev e. Wextê îslam hatî Xwedê gotê wekezalîke ceelnakum ummeten weseta. Gotê dinya xwe bigire û axireta xwe bigire her du erda dê serkeftî bî. Her du erda dê serkeftî bî. Wela tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqik. Gotê gelek destê xwe negire vêca hema dest hefka xwe eyalê xwe binî hema çi nexwî. Wela tebsutha kullel bast. Û gelekî jî nebe ke em îsraf û mubezir nebe ev e qanûnê îslamê ne. Ez bêjime hemî dey baba. Bêjime gelê dey baba. Ev roke ev eyalê henê beşekê serdaçûna wî emîn. Emîn wextê em madiyata danîne ser serê lîstê ev rêvebirina xêzanê de em bêjînê hema da em ev roke bêne eyalê xwe şol bike hosa vî rengî pare heta dîmayikê Et êk ji cemiyet Ulûmê Îctîmaî de li Emrîka APA cemiyeka dîrasatê Ulûmê Îctîmaî û Nefsî ye. Bêjtin deybavê gelek hişyar bin vî zemenî. Û dîrasata dibêjin eke deybava it malê de dengê xwe digel êko do bilind kir sera mewzûekî, bêtî ew mewzûet serê eyalî de mezin bîtin keennema ev babetê henê yê hesas e. Eker herû bi şer bin, eyal jî dê bi şer bin. Eker herû behsê dahatî û û jiyarê û dînar û eve û sihbet, ew jî dê bine mirovêt madî. Belê eke deybab qudwêt baş bin, exlaq û terbiyet û nivêj û Quranê li serê malê bît, eyal jî dê vî rengî re bîtin merhela teqlîdê de. Ev roke mêvanêt mala Xwedê. Em ê twelê hatîn heta qiyasê me bû êko du. Em ê teamula êko du dikin ser esasekê madî tu dewlemendî serê dîwanê te ye. Tu ne dewlemendî binê dîwanê jî dest te nakevîtin. Musîbeta me di vêrê de ye. Me nemayne ser canibekê ruhî îhtîrama êko du bigrîn. Rêzên êko du bigrîn. Hema çê dewlemend e ev roke li dest me. Eyalê me jî ev rokeyê rast bîtin hêştê biçîke tumuhatê tî ew e seyareka sifir hebît. Heva musîbete mêvanên mala Xwedê erê canibê ruhî erê kîş me gulê bûye dilê eyalê xwe hêla ye xêzana xwe got bike tu texîr re bû nivêja spêdê du eyalê wî jî bitê bab min jî rakeve ez jî terxîrê re bûyim bes eker me gotê dînar û dînar walla eyal biçîkatî tumuhatê tî te divêt biya çi min divêt ez me filan tişt ticar heta dîmayekê bo çi çinkî dahatekê madiyê tê de a Mêvanên mala Xwedê sekinê Rebbil Alemîn Qur'ana pîroz da. Men kana yuridu l-acilete Xwedê wextê behsê dinyayê kirî el-acile ye. Mustelihê el-acile mana wê ya bi lez a bi lez. Zewala wê gelek e. Men kana yuridu l-acilete eccelna lehu. Ew ê dinya ye, ew ê dinya vêt bes Xwedê negotiye dinya. Men kana yuridu ne. Vêrê gotê men kana yuridul acile. Acile mena zewala wê gelek afsana ye ya bilez e. Hema tu yê xafilî te hindî tu yê li dîmayîka temenê xwe xilas. Tu yê el elhakumut tekathur heta zurtumul meqa elhakum mena wê eş şexelekum yanî hing ser da birin. Hing meşgûl kirin. Elhakumut tekathur zêdebûna malê û zêdebûna hindek tişta hing ser da birin. Heta zurtumul meqabir. Heta hingu ziyareta mixber zurtumul meqabir Dunya ekîd ya me nîne. Bes wextê gotê Xwedê gotê hîn çûne qebra jî ne gotê dê mînyetê de heta zurtumul meqabir ziyarete gotî. Tu dê şemala hevalekî xwe tê bêtê ez ê hatiye ziyaretê deh deqa dê vînim û dê çim. Gotê heyata qebrî jî ziyarete heta zurtum ziyarete bo qebrî. Şinî ewa dîfê de ew e ya muhîm ew e ya mezin. Ew ê ziyareta wî di qebrî de jî ya law nebitin. Ewa dîv da têtin hêşta gelî bisilmana. Li sala 1970 alimekê ehyaî yê Emrîkî bi navê John Calhoun tecrubekî diketin ser çar mişka. Wallah ev tecrube ev rike ser mujtemeyê vê yê vê ummetê dirist tetbîq dibîtin. Du mişkêt nêr du yêt mêr. Xweşguzeraniyê bo çêdiket. Jîngehekê mişka hez çi dikin? Pir têt penîrî ne, cewekê munasib e, tedfîeka baş e, rutûbet e. Hemî tişta bi qiyasê ilmî dete jîngeha wan. Mişk zêde dibin, zêde dibin heta piştî 315 roja ededê mişka dibîte 600 mişk. Wextê bûne 600 mişk gehiştine qima refahiyetê, qima xweşiyê, gotê vêja muadile bedil bû êdî jîngeha mişka hate gorîn. Çi lê hatin? Gotê hindek mişkêt qelew nav da rabûn mişkêt zeîf dikuştin û dixwarin. Mişkêt mê bi şûlê terbiyeta eyalî neradibûn. Heta misliyet nav da peyda bû êdî hewregezxwazî. Êdî babet welê hatenê. Ededê mişka ji şesseda hatine xwarê gehiştine sifir kes nema hemî çûn. Jîngeha me em jî bûyne şessed mişik û piştîn gemî iko dût xwîn û kiryarê dixirêt kiryarê dixelet welew basata Allahu rizqe li ibadihi lebagaw fil ard Xwedê gotê eger min dergehê rizqî bo ebdêt xwe vekirbane diristayî yanî hema min wekî va mişka dinya dana bo ser lebagaw fil ard hema da êko doxûn Rabbil Alemin wextê mirov daxwaza dinyayê diket Xwedê dibête ez dê dinyayê deme te li dîv zanîna xwe ne ya te. Bes eke te axret vêt axret ya te ye. Axret dîv taleba te ye. Bes dinya li dîv heza te nîne çimkî eke dîv heza te bi deme te wallah tu heyatê bo kesê nahêlî. Ev e heqîqet. Kella bel tuhibbûne el-acîle we tezerûne el-axîre dîv da Xwedê gotê nexêr hîng heş acîletê dinyayê dikin hewa axret da rexekê. Di qiyasê Xwedê û pêxemberî de terîfa wan bi dinyayê, pêxemberî silavê di Xwedê ser min gotê me dunya fîl axîre. Nîne dinya muqabilî axretê îlla tu biçî hinda behrekê. Tu bila xwe bike yet avê de bîne derê çend av bi tu bila te ve ma? Îhtîmale qitrekê avê. Gotê qiyasê dinyayê digel axretê ev e ye. Ulemayê di hedîsê gotê pêxemberî silavê di Xwedê ser bin ev nimûnaîne du eqlê me qebîl biket. Du eqlê me qebîl biket ka dinya çend e û axret çend e. Got neke dinya yanî efwan axret mala nîhaye ye. Gotê eve jî diristayê qiyasê sedased nîne. Bes pêxemberî bi zanîna xwe nimûnê tîne da ser eqlê me sivik bibîte mêvanê di mala Xwedê. Lewanê hedîsekî da pêxember silavê di Xwedê ser min çi bêt. Bêtê men talebe dunya helalen men talebe dunya helalen muraiyen mukathiren ewê taleba dinyayê biket heta bi helalî. Bes bo riyayê, mufaxiren, bo fexrê û heta dîmayê kê? Gotê leqiyallahu subhanehu ve teala yewmel qiyameti ve huve aleyhi gazban. Dê roja qiyametê çi te muqabilî Xwedê û Xwedê jî êciz. Hedîs geleka metirsî ye. Men talebe dunya helalen, heta bi helalî ha. Ticareteka helal e, wezîfekî helal e, belê niyeta te çi ye di vê rê de? Niyeta min û te eva henê ye, em dewlemend bibîm helalî, da xwe ser hindeka mezin bikeyn, an da fexfexê pê bikeyn, an da bes malê kom bikeyn. Gotê heta tu bi helalî jî malê kom keyn niyeta te a xêrê nebî gotê faydê min û te naket. Mêvanê mala Xwedê eve gelek xeter e. Eve gelek musîbet e. Ewanê fe emma men taxa. Ewê ku Ji rêka dirist derkevîtin. Ve athara el-heyate dunya. Heyata dunyayê teqdîm ke ser ya axretê. Masîrê wî cehennem e mêvanên mala Xwedê. Teqdîm ev e çênabitin. Sabit el-Benanî rehmeta Xwedê lê bî sala 127 li Basra emrê Xwedê kirî. Wextê hatiye Bexda, Bexda asîma seqafetê bû. Canatî û keş hat. Li bax û bîstanê Bexda dîtin, sîkê Bexda, îmarê Bexda. Li nav bax û cinîka geriya, cumetê gotê ya îmam te çi dît? Tiştê can te çi dît? Te çawa Bexda dît? Got tiştê ji xwe re cantir min dîtî ev rû kes pê dê pîremêrekî nivêja rojhelatê li nav bîstanê xwe dikir. Dinya xir nedît. Eva wa gotî terîfa te çi bû? Pîverê te çi bû? Dahat çawa ye? Dewlemendî û mêzan çawa ye? Eve xir nedît ha. Ne behs kir bax û bîstan. Gotê tiştê ji xwe re cantir min dît ev rûke pîremêrekî li nav bîstanê xwe nivêja rojhelatî dikirin. Allah! Ev rûke em ê yeko dû difiroşîn bo madiyetê. Di rîwayeta El Buasa de ya Victor Hugoyê ew katibê Fransî behsê mirovekî diketin navê Can Falcan. Mirovek bi gotê dizî dikirin da eyalê xwe bi xwe dan ket, dadgehê girt û sicin kir. Wextê berday gotê mekruh bû di waqiî de, di mujtemeî de kes îhtîmam pê nedikir. Viya pariyekê xanê bi xwe bi dest xwe vebînî çû def Rîcaluddînekî bêjinê. Rîcaluddîn bi navê Mêrêl. Rîcaluddîn qedrê wî girt û rêz lê girt û gotê tu yê mekruhî di komelgehî de were ez dê rêzê li te girim. Şevekî bû mêvanê tu yê diziyê tu jî kirin. Hindek amanê tu yê di giranbaha ew jî birin. Dîsa mehkemê girte ve. Wextê pisyar pê kirî te ev eşkî veyînayne filan kesî. Destê tê girtin îna dîwana wî zelamê dînî. Îna dîwana zelamê dînî. Gotê eve tiştê te ne dizî. Mirovekê zana bû. Gotê ne ewî ne dizîne. Ew min hediyeyê dayînê. Hindekê dijî min ê dibû kom kirîn, belê ez negihiştim demê yê plez bû. Ha eve hindek tiştê dijî min ê dibû yê kom kirî. Da qenaetê bû cîhetê emnî çêket. Ez wextê dîtî vî rengê henê gotê ronkêt wî dizîkerî hatine xwarê. Ew mirove çû bin guhê wî gotê tu hatbûyî wek madiyen min bidizî, belê min tu ruhiyen kirî. Tu madî hat bû diziyet me bikey. Bêjin piştî vê axiftina henê ev mirovê henê bête çaksazeke di komelgehî de. Bête mirovekî muslih. Evroke em yê ê ku dut firoşîn bo madiyetê. Kes ji me kesê nakirêt wek ruhaniyet. Hemî gava em ê ê ku du uqubet keyn ne sera xeletiyet ruhanî sera madiyata. Eve tawanbar û eve bû filan erdî û eve filan mehkeme û eve filan ci. Hemî yekê tu dîv biçî Hemî meselêt madî ne. Meselêt madî ne û tiştekê dîtir ne. Em dua ji Xaliqê erd û esmanan dikin Rebbil Alemîn vî miletê şiyar biket. Bil Alemîn mirovêt madî li nav me kêm biket. Ew ê çavêt wan hatîne derê bo dinyayê Rebbil Alemîn wan mirova ji me ve biket. Û ew ê te Rebbil Alemîn hejê diket. Û û niyetê wana jî ew jî heş xêrê dikin ya Rabbî tu wan mirova tevfîqa wana bidey. Vêca rojhelatî heta rojavayê kî bî tendurist e. Amîn ya erhemer rahimîn. هذا ما أردت أن أذكركم به وأن خير الكلام كلام رب العالمين واتقوا يوم ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.